Belê temaşevanên birêz li ser daxuyaniya Wezareta Derve ya Amerîka derbarî civînên ku li Cinêfê hatine encamdan radiwestin li gel mêvanê xwe birêz Sidîq Şirnexî siyasetmedar gotûbêj dikin ji Almanya bi awayekî rasterast e bilê me dibe birêz Sidîq hevdema te baş be ji xwe te raportê guhdar kir rêkefta 31 tebaxê li Cinêfê hejmarek nûnerên welatan amade bûn rewşa Sûriyê gotûbêj kirin li ser çendîn xal derbarî rewşa Sûriyê gotûbêjî kirin. Binêrîna te armancê çi û çi tiştekî nû derketin yan jî çi tiştekî nû hebû di van civînan de? Kerem bike. Dema dema baş bê bi rastî ev tiştekî nû nîne mutemerê li Brokselê berî niha 10 yanî 10 civat berî niha çêbûne şeş heb jê li Brokselê çêbûne ya talî pêncê heyva bûrî de heyva heyva pênca ya bûrî de çêbûbû. Di her û her ev tiştê hene, berî niha heger Yekîtiya Ewropa bû û çend dewletê dî bûn û Amerîka piştgêriya vê biryarê dan pê biryara 2254 ev ser esasê wê dikirin. Ji xwe mejiyê wan li wir sekiniye. Ji berî niha 12 biryar ji Meclisa Yekîtiya Meclis el Emn derketine û heft jî ji Rîasê derketine. Lê heta niha jî ya talî ev ji 2015 de heta niha 2254 serwêr şixul e. Dibêje eger tu werê ser 2254 tiştekî me Kurda tê de nîne û her û her Yekîtiya Sûrî ye û Yekîtiya Sûrî û selameta erdê wê ye û hema maye ser ve zêde bikin mana Serok Beşar Esed. Yekîtiya Sûrî selameta erdê wê û selameta Beşar Esed. Hew tenê jê kêm maye deynin. Lê bi rastî tiştekî ku feyda Ne miletê me tê de hebe wek Sûrî ji xwe behsa Kurda nekiriye tê de wek miletê Sûrî tiştek emelî hebe bi rastî tiştekî pratîkê de tiştek nîne nekarîne bikin her û her dicivin ji bona pera bidin hev her car û axir car jî vê carê pere dane hev û da bidin kirerekin vê awayê haleta însanî ya heyî ji va xelkê lacê re bidin û alîkar bikin da newan baz nedin yanî tirsa wa nû werine Ewropa. Lê tişta nû li vê carê dewle cama cama Yekîtiya Yekîtiya Netewî Erebî tê de bûn û dewletê dî tê de bûn û Iraq û bi şexsê xwe jî weke cama Erebî jî tê de bûn yanî firetir kiribûn vê carê vê teyfa wê û hebûna Amerîka jî tê de mewcûd bû. Ê baş yanî ev nîşana çi dema ku hejmara nûnerên welatan di civînan de derbarî rewşa Sûriyê berfirehtir dibe. Ev nîşana çi ye? Ji xwe civîn serpiriştiya Amerîka bû. Behsa wekû te jî amaje pê kirî, behsa gelek xalan kiriye derbarî rewşa Sûriye û dîtina çareseriyekê li gorî biryara navdewletî 2254 hatiye gotûbêjkirin. Heta çi radeyeke Amerîka welatên ku amade bûn cidî ne ku çareseriyek siyasî ji rewşa Sûriyê re were dîtin. Baweriya me her ew tiştê berê ne. Wextê tu bînê 16 xalê biryara 16 xalê qerara 2254 hene. Her û her dora wa qerarata diçûn çin yanî şer şer der yanî şeklandina şer e întîxabat naçêkin girtiya berdin awakî di alavekê çêkin xelk ev penaber çênebin alîkariyê bidine xelkê. Tehalûfa dewlî qewetê bidin tehalûfa dewlî ji bona şikandina DAIŞ'ê her û her ew tiştê hene te nas kir. Û Bîdirson ev heşt care jî niha diçê tiştek jî pêş nexistiye her û her em dibînin hikûmeta Sûrî ma wextê qerarek dewlî tune bê parçekirina Sûrî qerarek dewlî tune tê de heye li selameta wê jî yekbûna wê û selameta wê û maye tenê Beşar Esed ser serê wê ew tenê maye lê tiştek emelî nakin yanî biryara min de baweriya min de ev 12 biryar ji derketina ji heta 2015 ji 2015 ev tenê vê ca dest pê kiriye bêhtir ser vê hemû disekinin nizanim yanî ev gelo ne bawerin nû Sûrî parçe bê ne bawerin yanî rast e. Baş yanî ji ber çi naxwazin ew welat naxwazin rewşa Sûriyê piştî derbasbûna 11 salan ser şoreşê ku êdî rewş were yekalîkirin, çareseriyek siyasî ji rewşa Sûriyê were dîtin. Sedem çi ye? Sedema wê ez dibêjim yanî tiştek veşartî heye. Ew tişta veşartî ne eva niha eşkere çêdibe. Tişta veşartî ino eger bixwazin niha îro roj behsa parçebûnê jî tê kirin. Parçebûna. Yanî şemalî Sûriya bi alî Idlibê û Hemayê û Idlibê û Helebê wana û alî cenûb jî Der'a û Swêda û alî mentiqa Kurda jî behsa parçebûnê jê tê kirin eynî wext de. Ji bo bêjin siba bêjin ev heft sal e biryara di 22 54 me çêkiriye û me hema piştgêr kiriye û me alîkar kiriye ne Beşar Esed hel kiriye û ne muarada hel kiriye ne tiştek çêbûye hêvî nema illa em vê Sûriya ha parçe bikin. Wextê parçe jî bikin divê parçe bibê ser destê Beşar Esed bi xwe parçe bibê. Yana eger wiha kesê ha xwestiba inu helekî li Sûriyê de bikin bêguman ev qet dewlet pişt biryarekî de ne mumkin e nekaribin helekî bikin. Yanî niha berî niha em bêjin eger Rûsya pêş alîkara Sûrî dikir biryarên Yekîtiya Ewlekariya Navnetewî disekinandin lê niha nîne Rûsya nikarê vê meselê bike dikarin biryara bikin yanî. Yek ya dîtir jî gelo çima Sûrî ditirsin hesabê wê dikin? Na dîsa jî wextê li Îranê dixin. Îrana ku piştgeriya Tirkî di piştgeriya Sûrî dikin û Rûsya dixin ewa ku piştgeriya Sûrî dike. Çima wê nikaribin Sûrî hedekî Sûriyê deynin? Lê eynî wext de em dibînin îro roj Tirkî dixwaze têkiliya bike. Em bêjin ev stratejîya ha Erdogan fêm kiriye. Erdogan zanê jî berê wan a li parçekirinê ye. Zanê jî tiştek wê nû li mentiqê de çêbê. Ji bo tişta nû çênebê Erdogan îro roj dîsa di dest berê xwe dide Sûrî û wê ew em bêjin çarqorziya emnî ye, rubaiyê li emnî erebî dijin wê dîsa dixwazin vejîn bikin her û her ji bo tiştek negihê Kurda, tiştek Kurda re nebe. Yê me em Kurd niha ti feyda me bi rastî jî bê de vê biryara hat 22 54 ne alîkarê ba Ewropiya ji me re hatine mintîqa Kurdistanê de bilekis yanî niha tiştek çêbû ev xelkê alîkar dikin 250,000 xanî niha çêdikin ev ê ha ji kê re çêdikin ji ereba re çêdikin minatiqê kurda de yanî ev şayet madaret li me dibê êşek ji me re dibê Kurdistana me tê terîf kirin yanî bi destê wa bin va qeraratê hede ê me ti karê me di vê meselê de nîne. Baş birêz te amaje te bi nêzîkbûna di navbera rejîma Esed û Tirkiyê dikir ji xwe gelek şirovekarên siyasî siyasetmedar dibêjin bi tu awayî ev proje yan jî ev nêzîkbûn di navbera rejîm û Tirkiye de nagê serî û li ser erdê em bêjin cîbicî nabe. Nerîna te gelo wê ev nêzîkbûn wê çê bibe ya na û bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê wê çi be eger çêbû? Ev nêzîkbûna ha baweriya me ji xwe bandora wê pir xerab e eger çêbû li navneqirêna Erdogan û Beşar Esed de. Yê me dewlet gerek bisekinin li ser tiştekî û ev kesê Ev qe gunehkarî û zulm çêkirî li ser Sûrî ji 2011 heta niha Beşar Esed e gerek ew bê rûxandin, rêxistina wî bê rûxandin. Îro wext wî dihêlin û xwe dikin yanî ew tişta Beşar Esed bêje û yekîtiya Sûrî û selameta Sûrî ew jî wê tiştê dibêjin. Lê ser ku pirsa te û wê bi hevdu bigirin ya negirin, baweriya min girêdaya çiqas ku Rûsya nêzîkî Tirkî dibe, çiqas Îran tiştna ji Tirkî re pêşkêş dike û çiqas Îran em bêjin em Tirk çiqas dûrî Amerîka dibin û dûrî NATO dibin wê wê derecê jî nêzîkî Sûrî dibin. Divê ji bîra min neçe jî tiştek mesela propagandak jî heye îro roj niha Erdogan bêje no ez dixwazim sifir mişkile yanî weke bi carekê Ehmed Davutoglu got divê sifir mişkile çêbê neqebêna xwe cîranê xwe de. Lê îro roj eva hev propaganda wî ye ji bona herê întîxabatan seçima ku çêdibe sala werê de ev propaganda lê yek jî ji wa propaganda feydê wî yê cidî heye ew Beşar el Esed îtîfaqekê bikin û şerê Qesedê de îtîfaqekê bikin şerê Kurda de kî Kurd bê Qesed bê Kurd bê kî Kurd bê şerê wa bikin qenaata min de ez bêjim qasî dûrbûna wa. Ji Rûsya nêzîkbûna Erdogan ji Rûsya û dûrbûna wî ji Amerîka bi wê derecê wê îtîfaqê bi Sûriyê re bike. Siyasetmedar Birêz Sidîq Şirnexî ji Elmanya tu li gel me bû zor spas li ser şiroveyên te.